Bavo dikare pere bide min zê şal ji xwe re kirim. Çi şalê te qetiya ye qey? Ne ne ji bo qetiya min got şalek nû bikirim. Şalê te neqetiya çima şalekî nû dikirê? He? Ya ev hûn bitir bûne û çi bûne ya? Qîmetê eşyaya xwe tiştê xwe zanibin ya. Mes ev şalê me wextê em zarok bûn dayikê me wilo pîne lê dixist. Ava ev 38 salan min re ye. Ez çima şalekî nû ne ji xwe re nakirim? Ya ma ez her rovî li xwe kim bavo. Ya wellahî hûn qîmeta eşyaya xwe nizanin. Me ez gomlekê min 38 sal ev gomlek min re ye. Ez çima yekî nû nakirim? Wallah wextê di emrê te de bûm ez çûme wê çarşiyê sandoqa me destê me de me boyax dikir me av difirot av difirot. Ya wellahî hûn bitirin. Meys ez çima şeyekî nû nakirim? Eva 20 sal ev şem re ye. Tu dibînî? Ha meys qeseda Mihemed Arifê Cizîrî 38 sal ez vê guhdar dikim. 12 sal em re ez çima yekê nû nakirim? Aha berdaq. 30 sal eynî berdaq e. Ez çima yeke nû nakirim? He? Kontorê vê xelas bûne 10 sala 10 sala. Kontorê vê ez dikarim kesekî bigerim ya. Aysel. Kesê kî bigerim? Vê qesetê dixê kurê babo ya. Te şeqa ber pişta swê dima. İllehî tê wî şalî kirê ne? Te ji kurim kirê? Zê ji çarşiyê kirim. Tamam heştara vî 20 milyon kî heştara şalê xwe bikirim. Babo 20 milyon ez ça şal bikirim?